Belê gelê temaşevana mala û tev dava. Em vê peyama xwe jî bixwînin. Divê em jî weke Îbrahîm pêxember ji taxûta dûr û bêrîne û kafirê bi wan in. Yanê vê çawa bavê me Îbrahîm got, Inna buraa'u minkum wa mimma ta'budune min dunillahi keferna bikum wa beda beynena wa beynekum el-adawete wel-bagza Sûretê Mumtehîne ayeta çara. Welekum ka em ê wê ayetê bi timametî xwînin. Sûretê Mumtehîne ayeta çara. Laqad kana lekum fi İbrahim ve lezine ma'ahu usvetun hasenetun. Sûretê Mumtehîne. Qed kanet lekum usvetun hasenetun. Muheqeq ji we re nimûneka herî xweşik û spehî heye fî Îbrahîme welezîne me'hu. Di Îbrahîm de û yê ku pê re bûn. Di Îbrahîm de û yê ku pê re bûn ji we re di vana de nimûneka herî xweşik û spehî heye. Gelo Îbrahîm û yê ku pê re îman anîbûn çi gotin? Iz qalû lî qewmihîm. Vana ji qewmê xwe re, ji gelê xwe re, ji miletê xwe re gotin, Inna buraa'u minkum, muheqeq em e ji we bêrî ne. Em ji we bêrî ne. Û minkum ji we jî û mimma te'budûne min dûnillahî, ew ê ku ji xeyrî Allah hûn ji wan re taat û îbadet dikin. Yanî van taxûtê we, va îlahê we yê sixte û Rebbê we yê sixte ku we ji xwe re kirine Reb û îlah hûn taat û îbadet ji wan re dikin, em ji wan jî bêrî ne. Yanî eleqe û têkiliya me bi wan re nîne. Keferna bîkum. Em kafirê bi we ne. Em we red dikin, em we înkar dikin, em we qebûl nakin. We beda beynena we beynekum el edawetu û di navbera me û we de edawet û kîn û buxd û neyartî zahir bûye ebeden, ebedî. Heta tu'mînû billahî wehdeh. Heta ku win îmanê bi Allah tenê newênin, em û win neyarê hev in, dujminê hev in, navbera me û we de kîn û buxd û neyartî heye. Ha ji vê dê hate fêmê ku qewmê wî îman Bi Allah Teala tanîn yanî hebûna Allah qebûl dikirin lê ne bawerî ne bi Allah tenê tanîn. Bi Allah re digel Allah bawerî bi hinek îlahê xwe yê din jî tanîn. Hineke din jî dikine îlahê xwe. Ha îdî Allah qebûl bike lê bi Allah re îlah ne din jî qebûl bike ev dibe kafir Îbrahîm got em e ji we jî û ji wa îlahê we em e bêrîne. Hayê dibê got em jî weke Îbrahîm, em jî weke Îbrahîm pêxember ji taxûta dûr û bêrîne û kafirê bi wan in. Ev partiyê siyasî ê layîq, demokrat, evanê komunîst, sosyalîst, A partî, B partî evane hemû taxût in, hemû jî Rebbê sixte û îlahê sixte ne, em e ji wa bêrîne. Eleqe û têkiliyê me bi wan re nînin, em ji wan hez nakin, alîgiriya wan nakin, piştgiriya wan nakin, terefdariya wan nakin, raya xwe em nadine wan, oyê xwe nadine wan, em naçine mitîngê wan, em ji wan re li çepika şabaşa nadin û em wan red dikin, înkar dikin. Di navbera me û wan de neyarê em neyarê hev in. Ez û ev partiyê siyasî em neyarê hev in. Ew neyarê min in ez neyarê wan im. Ji bo ku neyarê Allah Teala ne ez jî neyarê wan im. Allah Teala biyabane neyarê min û neyarê xwe ne, neyarê we ne. Divê kafira nekine serok û mezinê xwe. La tetexîzû edûwî we edûwekum ewliyaa. Neyarê min û neyarê xwe yanî van taxûta, van layîq û demokrata, komünîst sosyalîsta nekine serok û mezin û rêveber ji xwe re. Belê. Gelê temaşevana em ê dilvedê weşana xwe bi dawî bikin. Bên bi xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enilhamdülillahi rabbil alemin. Daxwaz û vangewaziya me herî dawî ev a. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rabbê alemê re.